باv nik hilanî kur li şûn danî. Herî ev wetaya wê tê got bav çavteng bi û bêguman ew ê civat jê nerazî bi. Tê gotin got kurê wî li ser riya bavê xwe ye. Yani wek çi ewa bine aya ewilî mişter got yani ew penda a yekemîn mişter got bavê baş û kurê xerab. Eveya li ser bavê xerab tenê tê gotin. Yani bine wextakê yani cudayî ji penda yekem got dibêje bav çawayî kur wîsayî na eveya wextakê tê gotin wexta dibêjî bav nik hilanî û kur şûn danî yani ew bav mana xwe xerab ew bav xerab ne ew xeyara ew neqan yani helbijartina enû xerab û ne xerab tu neyê xerab û baş tu neyê ew ser mêrkê xerab dibêje. Mêrkê mesela ne comert bi millet jê nerazî bi êldora wî jê nerazî bi yani xerabî wî hene bêtir. Hat dibêjî bav çawayî kur wîsayî? Na bav nik hilanî baş bav li nik hilanî kur li şûn danî li ser ew bavê ne baş be. Belê û tu nikare helbijîr bê wela baş û ne baş na ya yekemîn tu karî bêjî bav baş bî ya ne baş bî bes eveya ser bavê êgî xerab û ê ne baş bî û êgî kesek jê nerazî bî ne comert çavteng tu çi bixwazî yani ûlawî jî wilo ew ji xwe pendê gotî law nigê xwe şûna bavê xwe danî yani ew bav çi kêmanî wî bûn bav jî law jî ne nefsa wan kêmanî